Rêveberiya Xwesera ba Rojhilatê Sûriyê bi daxuyaniyekê ragihand ku wan ji bo hêsankirina karobarên penaberên Sûrî ku ji Lubnanê hatine şanaya krîzê ava kire. Rêveberiya Xweser got ji ber zêdebûna azarên gelê Sûriyê yên ku li Lubnanê dimînin û ji bo sivikkirina êşa Sûriyên ku dixwazin vegerin herêmê wan civînek awirtel darxist û rewş nîqaş kire. Rêveberiya anî ziman ku di civînê de biryar hat girtin ku ji bo hêsankirina karobarên penaberên Sûrî yên li ji Lubnanê hatine şanaya krîzê were ava kirin. Şanaya krîzê wê hemû karobarên Sûriyan pêşwazî bike, belgeyên wan tomar bike, kesên ku mirovên wan li herêmê tune ne, cihên taybet ji wan re amade bike. وەکیە ڕێڤەبەریە Xweser me şaneyekê krîzê ava kir. Avakirina vê şaneyê û pêşwazîkirina penaberên me yên Sûriyê yek ji rêgez û erkên me yên mirovî yên sereke ye. Em ji bo penaberan hêviya vegerekê bi ewlet dikin. Îro em radigînin ku weke Rêveberiya Xweser hemû xizmetguzarî û alîkariyan pêşkêşî penaberan dikin. يستقروا في مناطقنا مناطق شمال وشرق سوريا.